Binerin heja. Anha ez jwara bahsa mitosa midasi guhbel bikim ku di mitolojiya Yevnanî de çîrok yan jî em bibêjin mîtosekê gelekî navdar e ku bi navê çîroka Kralê Midasê Guhbel jî tê zanîn. Midas di mitolojiya Yevnanî de kralê pîrêgîayê ê efsanevî ye. Bi dewlemendiya xwe navdar bûye. Rojekê qenceyekê bi Dionysosî re dike û li ser vê qenceya wî Dionysos wiha radigihîne wî ku dê ew ê qenceyekî pere bike. Midas jî jê dixwaze ku ew dest bide çi bila bibe zer. Dionysos murada wî bi cih aniye. Lêbelê hemû tiştên ku Midasî dest dida wan zindî yan jî mirov hişk dibûn û dibûne zêr. Li ser vê yekê Kralê Midas ji Dionysosî dixwaze ku vê sehrê betal bike. Dionysos vê murada wî jî bi cih aniye. Piştî ku Midas diçe û xwe di çemê Patroklesê de dişo, sehr ji holê radibe. Dibêjin ku ji wê rojê ve yê kuma dibinê çemê Patroklesê de heye wekî zêr dibiriqe. Li gor rîvayetekê din jî di pêşbirûka mûzîkê ya Apollon û Marsasî de ji bo ku dengê xwe nedaye xwedaya Apollon, Apollon guyê wî gelek mezin kirine û wî kiriyekî guhbel.